Em ehlê Rojava ne. Em li vê dekê li Erbîlê em em heq licû dixwazin. Heta ana em talibê licû in. Licû em dixwazin em laci bin. Wek me wek ê ana laciê ê li dewleta gişe. Ana em li dewletek dibana, em li Ewropa bana, em li cîk dibana, em ê ana cinsî jî bisten, me bi cinsî jî bistenda. Ev 10 sal ê me em li vê dekê ne. Heqê me windayî. Îro wekî em penaberê li Rojava li Herêma Kurdistanê ev e deh salê me teqrîben em li vê derê ne wekî pênexwazê mafê penaberiyê ne. Ne ji te nebûne penaber jî. Ma em negihiştine wê asta û ku UN îtîrafê me bike wekî penaber wekî hiqûqê me kamil bidê me. Em daxwazê ji UNê dikin wekî 10 sala li vê derê em hişta nebûne lacê. Em dixwazin em nikarin 10 salî dî jî bimênin di vî halê ha de em vî wed'î bimênin em Yani hê îtîraf me nebû bîtin. Pêşandina gompê ra bûne em ne yani li pişta me 1040 aîle heye tewqî kiribû ser arîdeke elektronî em pê ra bûbûn ser mewaqeyê tewasilê îctîmaî jî yani ne rast e belkî gelek nikarin werin.